Navê Berxwedan ji bajarê Amûdê niha li Hesekê. Wek hûn dizanin şevê dîtir me gundê Til Mecdel û Tepe me rizgar kir ji destê çeteyan me operasyon kir. Di encamê de jî ew qasê kuştiyê wan û hindek silahê wan jî ket dest de. Û şerê me berdewam heya ana. Serkeftin ya me ye. Em dibêjin ji hemû miletê Kurd re bera ji dev doza xwe bernedin. Em miletê me yê Kurd ê penaber bûyî bera vegere. Ji ber ku niha îro roj roja şeref û namûsê yî. Ji bona ku em van gundan ji destê çeta rizgar bikin. Wekî hûn dizanin heval em ana li vê deket xeta cebhê de ne. Em xeta xwenî me em cebhê digirin yanî du hevala ewqas kelek berxwedanî dan. Du gund rizgar kirine. Tepê Tilmijder jî rizgar kirine. Gundê Tilmijder jî rizgar kirine. Do jî hevala du gund rizgar kirine yanî em vana li vê dekê hevalê me di xeta cebhê de ne li qarşî wan disekinin yanî em rixmê wilo jî yanî hana hevalê me dîsa jî lê didin bi hewayê xwe her tiştê xwe jî lê didin bi van êrîşê wan bişkînin meselen dîsa jî êrîş dikirin yanî heta dawiya me jî em ê ber xwe bidin yanî wekî hûn dizanin jî ev rewşa şer e yanî em daxwaziya me ji milet jî heye yanî ewqasî me re bibin alîkar meselen xwe daha tevlî bikêne xort keç bin ciwan bin çi bin em van van xetana van êrîşê hovane em dervî miletê Kurd yanî wan ji wan miletê Kurd xelas kin êdî yanî bes e. Êrîşên hovane ser miletê me dikin. Lewre şervanên YPG me jî me sê gund rizgar kirin va artık em nêzî gundê Eşra dibin em hewl didin em vî gundî jî temamî ji vî ji va çeteyên DAIŞ'ê rizgar bikin. Rixmê ew qa êrîşên wa yê hovane ji ser şervanên YPG'ê meselen çeteyê çete hatin şikestin jî û hevalên me yê YPG'ê jî Berxwedaniyeke mezin jî ew ewqa cebxane ewqa zexîre jî destê we derxistin jî û ewqa kuştiyê we jî hebû.